Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin. Digel hoşeng programekî heftane li ser ekranê Xanî TV'ye. Her roja sêşembê saet 8 êvarê li gorî dema Ewropa ez li benda we me, hûn jî li benda bibin. Temaşevanê Xanî TV dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Bibirin hefteya derbasbûyî min netkariye ez program amade bikim ji ber ku ez li Qahîre bûm, li pêşengeha pirtûkan Qahîre bûm li Misrê û lê divê hefteyê di dîsan bi hev re ne. Hin mijarên Rojava Kurda me bînin pêşberî we bi hev re guftugû bikin, binirxînin û rexne bikin. Berî em dest bi mijarê xwe bikin, fincana qehwa xwe hazir bikin, da em bi hev re qehwa xwe jî vexwin, mijarê xwe jî binirxînin. Ev xanim Başak Demirtaş e, hevjîna Salaheddîn Demirtaş serokê berê ê HDP, namzedê HDP ê serokkomariyê ê berê, parlamenterê HDP ê berê û serokê Komeleya Mafên Mirovan îha de li Diyarbekirê ê berê. Niha girtiyê siyasî di zindanên Tirkiyeyê de ye û hemû înformasyon, hemû tişt li ser jiyana wî dizanin. Berî demekî piştî hilbijartinên parlamentoyê li Tirkiye û têkçûna HDP, Salaheddîn Demirtaş daxuyaniyekî derxist got ez îşê xwe ji siyasetê nematînim, ez ê xwe bidim alîkî û ji xwe re meseleyê temaşe bikim. Me jî bawer kir ku yanî ka ji bêhêvîbûyînê yê ka ji ber çi yanî wekî helwestekî rexneyî ye ji derbarê vê têkçûna hilbijartina wê çaxê. Lêxuya dike mesele newloyî ye. Xanima wî Başak çû cem wî çend rojên derbas bûyî. Bakurî bi vê meselehanê dizanin lê dibe ku hinek Kurdê me ê Rojavayê Kurdistanê yan yanî kêm zêde neagahdar bin ji vê meselehanê. Başak çû cem mêrê xwe, çû cem hevjînê xwe û ji wir derket û daxuyaniyek da. Ev daxuyaniya hanê têde dibêje çi dibêje? Dibêje yanî eger gelê me bixwaze naveroka wê yanî eger gel pêwîst bibîne em dikarin yanî ew Başak bibe kandîdatê şaredariya Stenbolê. Tê zanîn ku şaredariya Stenbolê di navbera CHP de ye, Partiya Komarger a Gel CHP û Partiya AK Parti ye. Di navbera wan herdiya de ye û dengên Kurda di hilbijartinên berê bi biryara Îmraliyê bi biryara Qendîlê na Îmraliyê dengên Kurda çûn ji İmamoğlu ê namzetê kandîdatê CHP û serket. Ja niha yanî dengên Kurda mîzanê xera dike. Eger li aliyê CHP be wê CHP bi ser keve, eger li aliyê AKP be AKP bi ser keve, eger bê alî be jî wê AKP bi ser keve. Yên di her du eger Kurd dengê xwe
ندن CHP ای بسر بکفه خمنا که من سر بجاری سی با آخرین بچکی لی بریوی ام بخواسن چیروکا باشاک فهم بکن باشاک دا خویانی دا گود یعنی ت پرسپکتیف یان جی تو بریار دم پارتیان جهاد پی تنیه جمرنا هاتیه لی از دکارم یعنی اگر پیوستی هبه اگر قلب بخوازه از بفهم نامزد استانبولی ev biryara hanê piçekî wilo di navbera gel de di navbera gel de wilo ê apoçiyê ne apoçî wilo piçekî bi geşbînî nêzik bû ji ber ku berî HDP berî Dem Partî lîsteya xwe derxîne Selahedîn Demirtaş û xanima wî xwestin wilo wekî tiştekî bêjin ku em bê HDP jî hene yani çawa ez bêjim ku ji aliyê cemawerî ji aliyê kutla gel giraniyekî Selahedîn Demirtaş û Başak yani malbata Demirtaş giraniyek wî di nava gel de heye li gorî me ku Selahedîn Demirtaş ew mesaj şand û gihaşt dîrekt PKK û derdora PKK nêzîkî meselê bûn û çûn cem Demirtaş çûn cem xanima wî di encamê de bi çi şêweyî bi kaçib bi gevxwarinê bi tehdîdê bi razîkirinê Başak ji meselê ji xwe endam dîtin yan jî xwe pêşniyaza ku bibe kandîdat bibe namzet Îstanbulê xwe jê vekişand xwe jê vekişand û biçek yanî li gorî rêxistinê ku biryara rêxistinê ye û em li gorî rêxistinê dimeşin û em nedorî rêxistinê ne û tiştî vîrengî daxuyaniya ku wedî cî me her du daxuyanî weşand daxuyaniya xwe kişandina Başak û a Dem Partî me her duwa jî ji were derxist biçek daxuyaniya Dem Partî pesnê Başak dide û pesnê biryara wê dide û bi vî şêwazî hanê mesele hat dorpêçkirin li gorî me ku armanc ji vê gava hanê ne ku ku Selahedîn Demirtaş li hemberî HDP derkevine armanc mesaj bişîne ji HDP û ji PKK re ku ez bê we jî heme ez bê we jî dikarim tişna bikim erê min xwe dûrî siyasetê kiriye lê biryar di destê me de heye û yanî gelên kutleya ku piştgiriya me bike hene eger ez nikarim bi ser jî bikevim ez karim we aciz bikim ez karim we bêjînim ev tişt ev helwest ev mesaj li gorî me gihaşt ev ji aliyê Selahedîn Demirtaş lê ji aliyê PKK bi aciziyekî eşkere di medya de li ser asta HDP qerebalixekî xurcirekî bi vî şêwazî çêbû Mustafa Qaraso jî derket axivî û behsa hevpeymaniyê xwe bi çepgiran re û bi kesên ku yanî hevpeymaniyekî wanê heye bi hêzên çepgir re çênabe ev hevpeymanî xerabe bi çênabe kesek dervayî biryara rêxistinê xwedî helwestên bi vîrengî be hinek şîret ve hinek gevxwarin bi ev mesaj hebû lê yanî bi şêweyekî giştî çîrok bû mijara gengeşe û guftugû û gelek kes yanî di nava kutleya apoçiya de ji xwe dipirsîn yanî çima na çima ne em vê firsenda hanê bidin Başak ku yanî li ser bingeha qed û xebata
mêrê wê û naskirina wî di nava gelê Kurd dikare bêtir yanî şansê wê bêtir bi ji hinek endamên din. Helbet PKK ne ku çavê xwe berdaye Belediya Stenbolê wê yanî ne mumkin e yanî mumkin e apo ji zindanê derkeve lê ne mumkin e PKK ji yanî tê Belediya Stenbolê têxe bin destê xwe. Ev yanî wekî bi erebî dibêjin mustehîl e. Ne mumkin yanî. Lê PKK dixwaze çi bike? PKK dixwaze biçekî ji ber ku têk çû di hilbijartinê berê de, di biryara berê de a ku piştgiriya Ekrem İmamoğlu û CHP têk çû. PKK îja dixwaze denga yanî dizane wê namzetê wê têk biçe namzetê HDP min navê wî ji bîr kir ez ê niha navê werbîra me wê têk biçe lê ev dengêhan çêtir biçin ji İmamoğlu re bere biçe neçin ji AKP re bi vî rengî wê AKP biçe pêş. Li gorî me yanî ev tiştekî baş e. Çima ji ber ku PKK vê carê lê gerek ne bi vî rengî be. Ne wilo bi şêweyekî belaş û bêsûde û bê encam werî dîtin. Çawa bi CHP re ket tecrübe kirin bê encam îdî dem hatiye ku AKP biceribînin. Ka hala wê AKP çi bike? Eger baştir be li gorî me eger li baştir be ku dengê xwe bidin siyaset wilo dibêje. Yanî dibe ku em AKP neecibînin polîtîkaya wê, îdeolojiya wê, kiryarên AKP neecibînin. Ez xwaz neecibînim yanî lê siyaset dibêje ku eger te bi opozisyonê re bi CHP re diket nava îtîfaqekî nava peymaniyekî eşkere bi dizî û tu têk çû gerek îja tu bi desthilatdariyê re têkev nava îtîfaqiyekî hevpeymaniyekî ku dikaribe tiştên qezenc bike. Tu dikaribe hinek gavan di aliyê siyasî de bavêje. Ev baş e. Eger ev biha, eger stratejîya PKK ev e li gorî ku ez dibêjim. Li gorî ku ez dibêjim ku hunera siyasetê, fen û fûtên siyasetê de ku dolabên siyasetê derî ji vê meselehanê re vedike. Ku partiyekî tu yê neecibînin jî lê tu dikaribe pêrê ji bo armancên siyasî misoger tu têkevî nava hin hevpeymaniyên ê di hilbijartinê de ev çê dibe. Eger ev tişt di bîr û boçûnê PKK de hebe baş xem nake bere bikin û pêş bixin vê hevpeymaniya hanê a bi AKP re eger hebe pêş bikeve ez yanî vê helwesta hanê yanî baş dibînim erênî dibînim lê eger ne wilo be eger serhişkî be û êzingê me û li kerê şeytên siwarên û ehmeqî be wê dîsa wenda bikin. Yê çawa wekî berê jî wenda kirin wê dîsa wenda bikin. Dem hatiye û dereng jî maye ku îdî AKP û HDP bi şêweyekî ciddî nêzîkî hevpeymaniyê bibin. Îdî ev çepgirên geniyê di nava HDP de û di nava PKK de çarenûsa gelê Kurd bere ne di destê Duran Kalkan û Mustafa Qaraso de be. Çarenûsa gelê Kurd ne di destê Şezayî Temelî de be. Çarenûsa gelê Kurd di destê Kurda de be. Biryara Kurda di destê Kurda de be. Ev welatparêzên ê ku eger di nava PKK dimabin, eger di nava HDP dimabin ew rola xwe bilîzin û ji bo çareseriyê gav bavêjin. Nêzîkatiyên siyasî ê tektikî bin jî di qunaxên hilbijartina çê dibin. Dibe ku di demên pêş de ber bi çareseriyên stratejî jî biçe. Xem nake mere vê ferseta hanê bide. Gerek kutleya PKK jî vê mesela hanê bifikire. Ji xwe bibîne ku çima na siyaseta ev hunera siyasetê wilo dibêje ku çareserî li kî derê be, kî desthilatdarine ha li Tirkiye,
کی ارتش و استخبارات و اکونومی و مدیا دسته که دیه دسته AKP دیه اگر اف مدیا هانه حمود دسته کی دبه اگر دسته باوی تیار جی دبه gerek PKK bi bavê teyar jî li têkevin nava diyalogê. Diştekî de bi ev siyaset derfet dide ku rabe PKK her rêya veke. Lê ja PKK dibe dev ji vî benîştê qereçiya jî berde. Îdî nebêje ji ber ku PKK gelek kesên ku nêzîkî AKP bû reş dikir îxanet û îxanet dem rêj li pêşiya xwe girtiye. İdî dema ku bixwaze ew nêzîkî AKP bibe dikeve wê rewşa ku xelkê tawanbar dikir bi îxanetê û bi têkiliya dewleta Tirk û rejîma Tirk û van çîrok mîrokên derewên berê xem nake. Dîsa rê yek carî nehatî xitmandin ji bo çareseriya mesela Kurd, ji bo çareseriya pirsa Kurd, ji bo çek rawestin çekên PKK çekên rejîma Tirk rawestin pêwîstî bi hinek gavên bi vî rengî hene bi hinek wekî Tirka gotî eqlê selîm yani bi mejî bi mentiq bi hinera siyasetê çareserî em ê yani peyda bikin lê bi dogmatîzm û bi çepgiriya genî û kufikiya ku di nava PKK û di nava HDP de mere nage ji ti meqsed û mirada. Ev derbarê vê rewşa hanê de min dixwest ez van tişta bêjim lê tiştên jî heye pê vekirê dayî ku leylazana ew jî ku dûrî siyasetê ketibû û ka bi gevxwarin bi çavsorî bi tehdîd bi çi rengî bîja niha dîsa ew jî hinek daxuyanî dide û dibêje behsa diyaloga PKK û dewletê dike ku yani leylazana jî dibe serokê yani Recep Tayyip Erdogan serokê Komarê muxatab digire ku ew mesela hanêk ha çi pê hat ki heşkîjan qunaxê te xistiye dolaba bûzê û te dibe em derxînin em carekî din jî wilo germahî û tîn bidin wê pêvajoya hanê pêvajoya diyalogê. Ev jî tiştekî baş e lê hema yani nexweşî yani eyb ku ji bo siyasetmedar jin mêr ku PKK car car nawilo wan bêdeng bike û dîsa wan bîne deyne ser masê wextê kêfa PKK bixwast yani li gorî ne ku doza Kurd lê li gorî kêfa PKK bixwaze Selahedîn Demirtaş biaxive biaxiv bêdeng bi bêdeng bi PKK bixwaze Leyla Zana biaxive fermo xanim Leyla Zana bêdeng bi devê xwe digire PKK bixwaze Osman Baydemir biaxive fermo wê biaxive bêdeng bi wê bêdeng bi yani ev siyasetmedarên me ev rewşenbîrên me ev parlemanterên me bere ne xulam û zilam û xizmetçî di ber destê PKK bin bere biçekî kesayetiya wan hebe îrada wan hebe mejiyê wan hebe ew jî di nava siyaseta Kurd xwe bibînin xwe kesayetî bibînin xwe tirşikçî û zirneçî û qehweçî nebînin ev pêwîstî li cem yani îrade mejî mentiq kesayetî biçekî ji xwe hez bikin yani PKK wilo çavê wan bişkîne yekcarî îrada wan bişkîne yekcarî ev ê ez layıqî wan nabînim. Siyasetmedar Leyla Zana bixwaze derbasî nava siyaseta Kurdî bibe derbasî nava çareseriyê bibe bere nelbin da çira kesk bi a PKK rola xwe bilîze bere nelbin çira sorjêrwere pêxistin rawest û biçû malê ji xwe re firaq miraqa bişo û cila bişo wekî jinekî normal na dibe aktif be pêwîstî heye doza Kurd li meydanê ye qurbanî hene yani xapandinekî heye xapandina PKK jî heye xapandina dewleta Tirk qurbaniya her du xapandina gelê Kurdin rewşenbîrên Kurd siyasetmedarên Kurd dibe xwedî inisiyatîfekî bi vî rengî bin xwedî rol û vîn û îradeyekî bi vî rengî bin xwedî kesayetî bin ji bo çareseriyê ne xulamê dewleta Tirk bin ne xulamê PKK bin ku PKK û dewleta Tirk ji paş perdê
بالماسة يعني دقلك آليا دقين حفدو چوا كل لسر أكرانا لدجي هفن للبشت أكرانا لبشت پرده كواليسيونة كيف شارتي دنا برا هر دو آليان ده هي بيوسي كو انتلكتوالي كرد روشنبيرين كرد سياست مداري كرد جوه مسئله هانه باش آگاه دار بن خودی چاره سری بن خودی الترناتیو بن. ماشاءالله خودی رو مشه پککی خلاص نابن يعني جبو آزادیا فیزیکی آبرز سروک خاپو سروک آپو پککی لدروی ولات لهندري ولات مشعل داردخه لدورين دردورة حلبي لقامش لروجافاي كردستاني مشعل داردخه للشنغالي مشعل داردخه خير چي مسئلة نب خير ونب أهلابي يعني نسر خيري بديسا روجا كومبلو نافنا توي هاتو وجبو آزاديا فيزيكي وجبو شرمزار كرنا كومبلو نافنا توي PKK في قالي هاندخ يعني سفربرية وأف إنرجيا قالي كردولو بلا ولادج أنا زانم أجر سروك خابو الدرباي زنداني بانا ويتشي بكرانا جوار أنا سروك أبو أجر لروما بانا يا للسويد بانا يا ويتشي ويتشي بكرانا جوي قالي هانر ويتشي زيادة ويتشي زيادة بكرانا قدما كل الشامي وما نبي صال الشامي ما تو گوندکی کردستانی رزگار بو نا کردستان سربخوا و آزاد آپو دگوت سالات ده هزاره ده اوه چه ببه يعني تشتكي بلوي بيك بقاتانا نا حكومتا شر لبوتان و بهدينان كت سالان نوتو يكيد وبيك بهاتانا نا يعني وي چه آپو كل درواي زنداني بانا وي چه جدا بكرانا قدما يعني كنا حال الزندانية ما نموي لدرباي زنداني جديد وموي هندري زنداني جديد إجا أف إيزي يعني آزادية فيزيكي وأف درو مروي هاني جبو چي يعني جبو آزادية فيزيكي سروكا بوي قلب بمشين أنا خوزياج مانا خودير سروكا بوي و سروكي وي نووي جزنداني دركتانا مبدي كالا بوي چه دنيا بحجيا وش ببوا يعني كرد وكردستان ببا قولستان سروكا بو شو هي قيوة دماش زنداني دركبه وش دفج بسني اتاتورك بردنا وبيجنا ام كومارا ديمقراطيك نتويا ديمقراطيك نما دخوازن نا وبيج كردستان كي سربخا وآزاد ده حزار وسيي دم بدس بخين نا شكلو تنيه وان ربني هاني جوان وفان كالا ميري هاني دخل فان مشا وآزادية فيزيكي يو ما ندما آبو آزاد بوجي نتطير بو خوياي يعني فقرن فرتوكا نجداد بلدان جند نوا فكيكي ولي آبو ببينن بي آبو شمال بو فقرن ونكي دخوازن او كتشا كل نيروبي بويرا بو كادرا PKK روزارين مناوي ايش بيركر ناوي چبو كودفش PKK بردا هرن جي بپرسن بي آبو لنيروبي شمال بو چواب يعني آبو قدما لروما بو افي كب آبو رمائي دو قناقا كل روما بو
هرنج خور بنرم بی آپو چاو اوه آپو دیتن لشامه پیرمانه هرنج هجیر هرنج جروجنما وان هیویدار زانا پرس بکن به آپو دمال شامه بو به شمال یعنی آپو دروای زندانه و چل وزیده بک برش خورد زندانه خود به چه جیوه چه یعنی آزادیا فیزیکی و دروی نزانم بچرنگی آپو دمال کل دروای زندانه بو لگوری عثمان اوجلان دبیجه لگوری عثمان اوجلان دبیجه سری سدی ده جه تصفیه اند ناوا پککه ده های آپو جه هبو بریار آپو تیده هبو ببریار آپو سری سدی ده سری سدی نوت نا ها yani های وی جهت نبود لیگ های وی جهت نبود جهت نبه سری سدی نوت کام باختره جبر کو دیمکی رخصت ندبن ایراد آوی دبو ندبن سروکاتی آوی دبو چاوا بچه وازی سری سدی نوت جه تصفیه اند ناوا پککه ده آگاهی آپو جهت نبه لی خم ناکه افقاش و رحمتی فرهاد اوجلان دخوازه روپلا برای خواسپی بکش کمکوژی اند ناوا پککه ده دبه تنی سری سدی ده آپو آگاه دار بو yani آگادار yani بریاراوی خمناک ده هاوینا 10,080 مبریشی گوتی زیدی سا دوباره بکن آپو دا خویانیه کی دا دریا پاریزری خودش بو دوزا ارگنه کنه کدناوا پککه ده حیا 10,080 حیا 10,080 دناوا پککه ده 14,000 cinayet تصفیه و کشتن چی بی 14,000 به هجمار آپولو به هجمار دبیشه دیمکی وان هجمارتی راپورت هات نجیره لگوری آگاهیین لجم آپو کسک نکار بیجنا 14,000 به هجمار دبیشه حیا 10,080 ببور باشه حتی وی قناغ هانه حیا 10,080 می بیجن 14,000 سری سدی ده چو قیسیه جوی کتله تصفیه و کمکوژیه که قاسی سی حلبجه کد نوا پککه ده چی بی سری سدی ده که پعرا آپو تیده بریارا آپو تیده به بریارا وی لگوری عثمان اوجلان لگوری فرهاد که آپو آگادار بو خودی بریار بو سری سدی ده جه 14,000 کس کد نوا پککه ده هاتن تصفیه کرن کو برپرسیاریا آپو دیرکت چو قیسه 1,400 کس 1,400 کس لگوری دا خویانیا عثمان اوجلان لگوری دا خویانیا برای آپو برای وی جده و باوکینه برای آپو اف هجمارا هانه 1,400 کس لگوری هجمارا کو آپو گوتی 14,000 کس دیمکی برپرسیاری آپو هی بریارا آپو به هجمار اجورد بیشن به هجمار گلی آپو چینه آپو چین هیجا ایکوب چکی منطقو مجیل جوانه هی لگوری هجمارا عبدالله اوجلان لگوری هجمارا عثمان اوجلان عبدالله اوجلان بیشه 14,000 کس هاتن تصفیه کرن دناوا پککه ده عثمان اوجلان دبی برپرسیاریا برای عبدالله اوجلان تری سری ده 1,400 کس آپو دما کل دروای زندانه بو هاتن تصفیه کرن به آگاهداریاوی به بریاراوی آپول دروای زندانه بانا نه 1,400 کسی دنشی به بریاراوی هاته بو yani gerekiyor yani بمريتي وی هاتن تصفیه کرن yani چی جمرد بجد آزادیا فیزیکی آزادیا فی دیسا آبود اندرس زندانه ده او چیروکو او yani از çava bejimi de اندرس زندانه ده خرابتر کچ دروای زندانه انزان مولا بلکه دروای زندانه خرابترش اندرس زندانه ایدی مرن زن هر دو روش خرابن آبود زندانه ده تشقلچی و افتشتی کو مشوار گوتی دکر واد اندرس زندانه جیده چیروکن برخوادانه و کردستان سربخوا و آزادون و اف کدا حقواس شهیده همو بر آویتی چو
و اگر ام ازمونه آپو و خیری درمش بینیم بر حفدو يعني gerek gelê Kurd xeyrî durmuş wekî serokê netewî bide diyar kirin û bi rastî serokê netewî ye. Gerek gelê Kurd mazlûm dixwan serokê netewî bide diyar kirin û bi rastî serokê netewî ye. Ne serokê newewî Abdullah Öcalan biryara yani azadiya fîzîkî jê re dixwazin. Azadiya fîzîkî divê qey niha wir di feqîrê Xwedê nan tune bixwe. Jiyana wî hema di binê işkenca de yê bî wek taw û derzî. Rehtê dinema hest yani çerm û hestî birêz serokê newewî. Azadiya fîzîkî jê re dixwazin û xwaza derdikevin xel dadixînin kolana û azadiya fîzîkî dixwazin. Ev apoçiyê me ye delalî apoçiyê me ye hêja û aqil û mantiq. û hema daxuyanî û ji xwe re daxuyaniya PKK û nazê piştre dîsa ez ê lê vegerim. Niha rewş û rojeva PKK ev e. Azadiya fîzîkî û meşa navnetewî û meşa nizanim çi a ji bo birêz serokê newewî Abdullah Öcalan. Baş ev cemaat kîne ev cemaat Hûdapar in. Tevgerekî Kurdî îdeolojiya wê İslamî ye. Em min gelek cara behsa vê rêxisnehanê kiriye bîngeha damezrandina wê şer û pevçûnên din a bera wê û PKK de çi qîsa qurbanî ji her du aliya ji aliyê Hizbullah û ji aliyê PKK di van şer û pevçûnê hanê de çi qîsa qurbanî çûn. Niha ji xwe re binerin bêçawa dem û dewran geriya ye, zîvirî ye. PKKya ku berê digot Kurdistana serbixwe û azad hat wilo xwexistiye Qula Derzîyê ku derdê wê û çîrok û çîrvanokê wê azadiya fîzîkî a serokê newewî ye. Hizbullah a ku berê dema em apoçî bûn medmediya PKK de û heta roja îro ku PKK van tiştêhan dibêje û bi xwe nivîsên rexneyî li ser ev tevgera hanê nivîsandî bi zimanê erebî di rojnameyên El Hayat û wekî din. Ev cemaeta hanê îdî her ku diçi ber bi kurdîtiyê diçin dibû ku berê jî Kurd bûn. Yani ev rêklam û propagandaya PKK ku serê me çandî û ev reşkirina hanê hizbî kontra apo dibêje Ergenekon di pirtûkê xwe de dibêje Ergenekon di nava PKK de heye û 14,000 kes hatine kuştin. Ez nizanim Hizbullah çi qîsa kes di nav xwe de kuştî tasfiye kiriye ez vê nizanim lê wê çi qîsa bijî wê negihîje 14,000 kesî. Hevalê Hizbullah dikarin van meselê hanê ji me re zelal bikin. PKKya ku ji ber digot hizbî kontra me jî wilo digot me nezanî û Sûfî û nizanim radîkal dîncî û çi jî hizbî şeytan tiştên ku PKK li ser vê grûpa hanê digot ev grûpa hanê bi cil û bergên Kurdî dadikeve kolana ji bo zimanê Kurdî. Ji bo zimanê Kurdî meşale dar dixe. PKK dadikeve kolana bi def û dîlanê û tilîlî ji bo azadiya fîzîkî a serokê newewî. Baş e ev nakokiya hanê
ku êdî di nava civaka Kurd de pêş dikeve. Ana desthilatdarî a PKK bana wekî salê notî niha PKK êrişî van meşê hanê kiribû. Meşê ê Hudaparê ê ku dadkevin bi cilûbergê Kurdî û daxwaza zimanê Kurdî fermîkirina zimanê Kurdî dikin. Ji bo zimanê Kurdî dimeşin şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Apojî jî li aliyê din jî ji mir dimeşin behsa azadiya hapô dikin û behsa netewaya demokratîk û komara demokratîk û ji mir behsa wela me Başak Demirtaş yanî xwe paş vekişin. û nizanim rojeva apû çi ye ev yanî. Yanî pêvekirê dayî ku me behs kir yanî mijara Başak yanî ez çi bêjim de xem nake ez ê ji we re bihêlim xem nake. Ez ê ji we re bêjim hûn ser vê mijara hanê bêtir biaxivin. Me best ku me dixwest ez bêjim ku hewxwasa guhartin di hundirê civaka Kurd de çêbûye êdî mirov yanî bi reklam û propagandeya PKK neyê xapandin. Bi reklam û propagandeya AKP jî neyê xapandin. Bi reklam û propagandeya Hudapar jî neyê xapandin. Kar çi qeyse kes ji bo nasnameya netewî a gelê Kurd kar bike, bixebite, kedê bide, İslamîst dibe yan jî Marksîst dibe, çi kes dibe pêwîstiya gelê Kurd bi çareseriyê heye. Çareserî li kur be û çareserîkî rast, çareserîkî durist û çareserîkî ji dil hebe em ê rêzê jêr bigirin. Çi qeyse ez û Hudapar aliyê îdeolojîk em ne wek hev bin yanî lê eger ew ji bo zimanê Kurdî ji bo nasnameya Kurdî bixebitin ez ê ji wan re bêjim aferin. PKK jî ji bo nasnameya Kurdî ji bo çarenûsa gelê Kurd ji bo çareseriya siyasî cidî bixebite ez ê bêjî aferin. Ana PKK çekê xwedeyî ez ê jê re bêjim bravo aferin. Her bijî ji ber ku xwîn tê rawestandin, kuştin namîne, îşkence namînin, zindan namîne. Hemû zindanên PKK paqij dibin. Ev yanî li hevhatina civakî çê dibe, li hevhatina netewî çê dibe, li hevhatina niştimanî çê dibe. Lê heta ku çekê PKK hebin wê pêwîstiya PKK bi kuştinê hebe, wê pêwîstiya PKK bi zindana hebe, wê pêwîstiya PKK bi istixbarata hebe, pêwîstiya PKK bi nivîskarên kultêrxwir, siyasetmedarên kultêrxwir wê pêwîstiya wê bi van vî mînakên ku di nava siyaset û rewşenbîriyê pêwîstiya wê hebe. Lê çek rawestin mejî û exlaq û mentiq werin meydanê pêwîstiya PKK bi van meselê namîne pêwîstiya gelê Kurd bi PKK bi tewayî namîne. Ji ber ku çek û PKK yek in. PKK jî wilo dibêje ku çek nemîne PKK namîne. Lewma wilo xwe li ser çekan kuştî û xwe bi çekan girê dayiye. Dêmekî ê ku xwe bi çeka girê bide û yanî li gorî ev çepgiriya genî û mejiyê gelê Kurd ji kîsê qûna sezayî temelî be yanî em nagihîjin te. Em ê di vî helê hanê de bin. Em ê di vê rewşa hanê de bin yanî. Bibirin yanî ez zema Kurd kurmanciyê ji wer dibêjim. Eger gelê Kurd çareseriya gelê Kurd û mejiyê Kurd û vîna gelê Kurd di destê yekî wek sezayî temelî de be yanî îşê min ne jê ye. Ew çû dikir ji xwe serbest e. Lê ez wî wekî nûner ji xwe re nabînim. Ez didim qey bi hezara bi milyonan wek me hene di nava gelê Kurd. Lê PKK ê wekî sezayî temelî li ser gelê Kurd ferz kirine wekî berdevkê gelê Kurd wekî berdevkê kemalîst nêne berdevkê mîtên di nava gelê Kurd mixabin rewş bi vî rengî.
ام دیسا vegeriyan ew tembûr û tas û hemama PKK û komploa navnetewî bi rastî yanî ez dikarim vê bêjim bi rehetî ez bêjim yanî eger komployekî navnetewî li dijî gelê Kurd hebin PKK'yê. PKK bi xwe komployekî navnetewî li dijî gelê Kurd e. Çima? Ji ber ku di avakirina PKK'yê de gelek guman hene, mij û moran hene. Vegirin pirtûkên Apo bi xwe dibêje yanî û kesên ku di nava PKK de ne jî mesela hene tînin ziman rola mîtê di avakirina PKK de. Çawa rola istixbaratê İsraîlê di avakirina Hemasê de hebû, rola mîtê di istixbaratê di avakirina PKK jî de bû. Ev yek. Alîkariya rejîma Sûrî berê û niha ji bo PKK. Alîkariya rejîma Sedam Hüseyn berê û alîkariya rejîma Iraqê aniha ji bo PKK. Li Şingalê û derdora deverên yanî dirêya Yekîtîn Niştiman de kanal û danûstendinên rejîma Iraqê aniha ku girêdayê Îranê ye bi PKK re. Danûstendinên PKK bi Îranê dîrekt kevn û nû alîkarî û piştgiriya Ermenistanê ji bo PKK. Alîkarî û piştgiriya Yunanistanê jî ji bo PKK. Yanî ne ji bo gelê Kurd lê ji ber li hemberî Tirkiye. Ev hemû çi di diyarkirin ku PKK şirketekî navnetewî ji bo berjewendiyên herêmî û navnetewî lê heta niha ev 40 sal 45 sal tiştekî ji bo Kurda pêk nanî yanî. Ji bilî zirar û ziyan û kuştin û problem û şer û pevçûn tiştek bi ser nexistî. Binerin li Hemasê binerin. Li Hemasê binerin yanî rewşa ku heyî lê hema Hemasê bi kêm zêde em bêjin bixwazin nexwazin ji 10,000 û şeşa û heta çend mehên derbas bûyî geza dibin stêvê de bû herêma Geza. PKK herêmekî wekî Gezayê jî dibin dest nexist li Bakurê Kurdistanê. Herêmekî wekî Geza wekî bi ser yanî rizgar nekir. Rizgar nekir. Ev eger em Hemas û PKK bînin berhev. Hizbullah niha Lubnanê birêve dibe. Yani mînakên pîs in, mînakên ne baş in lê ji aliyê desthilatdariyê PKK li Bakurê Kurdistanê tiştekî bi ser nexistî yanî. Wekî Hizbullah, wekî Hemas, wekî Tevgera Filistînê tiştek bi ser nexistîna ji mijniv de vegeriyan ne tewa çi vegeriyan ev fezlekeyan û derxistin e. Daxuyaniya PKK binerin ji bo çîroka komploa navnetewî ku baz dê sibatê û ji bo serketina pêngava azadiya navnetewî em seferberin. Baş e tu berê yanî qey tu berê ne seferber bû yanî ev manşetê wilo ku PKK davê ji yan jî medya PKK davê ji yanî wekî sernivîs û manşetên van daxuyanî han yanî ev çi ye? Ev kî ji wan re van meselê hane wilo yanî amiyana yani ev manşeta serekeş xweşa manşetê hindir tew manşetê hindir û bibînin wê kenê we bê yanî bi rastî kenê merov bi van daxuyaniya hadê de. Yani ev çi daxuyanî yanî ji bo serketina pêngava azadiyê ya navnetewî em seferber bibin. De baş e de seferber bibin ez binerim ala wê ev seferberiya we ev seferberbûna we wê azadiya fîzîkî bîne ya neyne. Eger neyne dibe em mehkeme bikin. Eger neyne dibe em hesab ji wan bixwazin. Ji ber ku yanî çê nabe heqwa sewin gelê Kurd biwestînin bi van çîrok û çîrvanokên derewa, van meşên bi derewa û dawî encam tiştin ne. Hûn gelê Kurd bi van meselê hanê mijûl bikin. Dibe êdî gelê Kurd nivîskar û rewşenbîrên gelê Kurd eger di nav we de nivîskar û rewşenbîr mabin xwedî îrade û xwedî şexsiyet dibe hesab ji wan bixwazin. Baş e? Baş. Ji xwe li vê manşeta
ناوا داخوانیه دولو درباس دبه شکل بنرن ریبر آپو ایریشن امها کر تیک بر ریبر آپو ایریشن امها کر تیک بر باشه اگر ایریشن امها کر سروک آپو سروک نووی وان ایریشه هان تیک بر موجی سروک آپو چت خوازن چه ایریشن لسروی ته بقارمانی آخوا بلهنگی آخوا ببرخودان آخوا ببرچیبون آخوا بخوراگردنا لهمبری اشکنجه ایریشن امها کر تیک بر وین چه جسروک نووی دخوازن وید حالی وید بهلن چو قیسا ایریشن امها کر بسر وید به اوی وان تیک ببه بیوه میرک هرقل اسکندر نظانم قراسی زلامایه وی بهلن اگر وان ایریشن امها کر تیک دبه ون دعوات شليتك ميريك حالي ويد بهلن ويد زندانا ويد اوتيلا ويد بهلن دف جي برد بس قلي كل بفان شيوك ميرو كي دروا مجول بك ها هو هوارا خودي ورش خور لدي ما شيطا هاني بنرن يا ما دوغماتيزم حياة في درجة يا وجبو خودي شخور بنر شخور لي بنر ميتشن نفسان دي سروك آبو يعني ريبري قلي كرد سروكي نووي مانشيتي بنرن سیستما ایمرالیه و گوهری دبستانا بویینا ریبرتیا گلوبال و تیگشت اف مدیا پککی اف داخویانیا پککی یا سیستما ایمرالیه و گوهری دبستانا بویینا ریبرتیا گلوبال از چی بیجم؟ زقورت قحوی بخو ما چی بیجم؟ از چی بیجم؟ یعنی ام چی بیجن لبجنا ابوچیاتی از چی بیجم ها یعنی مجی یعنی جولو مستر هوها جولو دوغماتیتر جولو جنيتر جولو دروتر توتنه يا افانا يعني افانا عسمان دچرينن ودچن ددرون دچن عسمان دچرينن ددرون ريبرتيا جلوبال ای باشه اگر ریبری گلی کرد اگر سروکی نتوی اگر سروکی نووی اگر سروکی گلوبال سیستم امرالیه و گوهری دبستانا بویینا ریبرتیا گلوبال ویلور بیلن برا مافی معموسته هجا لو اگر وان دسکفتی هانی لدروای زندانی دبستانا ریبرتیا گلوبال چه نکربو دهندري زنداني كريه دبستان برل وربه ما مستل دبستان او خبه هزار خيريش في دبستان ببينه كا بلكي ببه ايدي يعني الدبستان اكيد اينا فرحتر بك زانكوا ريبرتيا نا جلوبال مريخ يعني اف كوكبي درفاي عرضي درفاي اف جيانا قام تيده بلكي اف يعني اف بيك بين يا اف شي يعني از بيجي من الزاني اذا انا زم شي نافي ليبكم هن ورن ناف لفي مانشتا هاني بكم كبيرا خو سيستما امرالي بقهري دبستانا بوينا ريبرتيا جلوبال هوارا خودي دروش حياة في درجة حياة في قناغي حياة في آستي نزنبون ودرو ودوغماتيزم چه نبي دو دنیای ده چه نبي و چه نابه نا شكرما بسكنن مدروك مستر ديت مدوي دا خوانيه ده دروكي مستر شعب بريوي شخور لي بنرن آزاديا ريبر آپو و كردستان آزاد بكه ترکیه دموکرات بک آزادیا ریبر آپو و کردستانی ریبر آپو نما کردستانی دخواز وینجی نما کردستانی دخوازن جا افدرو هانش بوچه افرا هانش بوچه مانه 20 سال سروکاپو لدربا بو ما تو کردستان ندید مانه سروکاپو بری دمجارم بری ویجی ده بحث کر يعني
سەرۆکێ وێ مەیەنەوەوی نەبخێر و نەب ئەحلامە مانە دەگوت ساڵا 10,000 ئەم نێزیکی سەرخەبوون و ئازادیەنە و چوو ماڤڕێک و ئاپۆل بەری وەرگرتن دەگوتن مانە هینا ئەرشیفا دەنە هینا پرتوک و کۆڤار و دەرگیەوە دەنە هینا سەرخەبوونا وەدەی دەرەوێک و ئاپۆ وێ چاڵێت گوتی هینا ئازاد بوو مەتا ئازادی نەدیت شخوا کۆلەتیە کودناوا پێکەکەی هەیە تونە فابریکەیەکی هەری مەزنش بۆ هەلبرینە کۆلەیان هشمەندیە کۆلەتیە هشمەندیە کەریتیە کوشتنا ئیرادە کوشتنا کەسایەتی کوشتنا بۆتنە ئازاد نەرینە ئازاد ناوا پێکەکێدە استراتیژیە ژیانێکی استراتیژیە بریارێکی استراتیژیە چێنا بە کەسێک نەرینێکی جودا بێژە چێنا بە کەسێک رەخنە لە پێکەکێ بکە چێنا بە کەسێک دناوا پێکەکێدە رەخنە لە ئاپۆ بکە دناوا پێکەکێدە رەخنە لە پێکەکێ بکە دناوا پێکەکێدە رەخنە لە جمعا و لە عەباس و لە قەرەس بکە چنەیە ئەف چنەیە و ژەشمر دەبێژن رێبەرتیە ئازادیە رێبەر ئاپۆ وێ کوردستانê ئازاد بکە و خودێکن گەلی ئاپۆچی گەلی ئەنتەلەکتۆرێ دەردۆرا پێکەکێ چ حەقێ ئەف داخوایانیە هەنێ چ بژیوە دەبڕن کالاش بەربێژن فاروق ساکک ناوی چی کاک شار ئۆرەمەر مەدەنی فەرحۆ کا چ عەقلێ دەژی vê daxuyanaya هەنێ دبڕن کە ئەف دەرەوێ هەن ئەف چوات کەم سەرێوە یا و چات کە حیا بێ دەرەجێ دەرەوا بکن یعنی ئانا گۆبلێس حازر بانە یا wê xwe bikuşta xwe bikuşta ji ber vir û derewê ve xê ana ji ber van derewê han fedî nakin ev çi azadiya serokatiyê bibûna wê Kurdistanê azad bike û wê Tirkiye demokrat bike ya heyb e heyb û fedî nake ana van daxuyaniya hanê dixwînin qewlo kenê we nayê yani mezlûm evdê ji xwe li hevalê xwe binêr çi nivîsandine ji xwe lêbiner navê çi bû Rêdûr Xelîl ji xwe lêbiner bê hevalê te vê daxuyaniya hanê de çi nivîsandin Newaf Xelîl Hesên Cimowan ji xwe li daxuyaniya hevalê xwe binerin bê çi nivîsandinê û çi li ser apۆ dibêjin ya we qey tiştek gotinek we li Ciwan tune piçekî bêjin biaxivin bêjin yani daxuyaniyê li gorî heqil piçekî nepir li gorî heqil daxuyaniya derxîniya newlo yani ev kenê dinyayê vegiş bo bê ken ji xwe lêbiner bê çi danîniya serokatiya global û azadiya apۆ wê Tirkiye demokrat bike wê Kurdistanê demokrat bike ya êde baş e yani ê ku ji ber xwe fedî neke bi rastî wê ku ji gelê Kurd fedî neke wê tiştên bivîringê hane daxil û ji xwe hemû serê xwe wilo nizm kirin û li çepka dixin û tilêlî û şebaşa didin PKK jî wê bi van daxuyaniyê hanê wekî şîlmaqa wê li ser rûyê wan xew û xelas wilo elemîne wilo hîn bûn tê çi bêj hinek kes dibêjin ne cidî ye ku ev daxuyaniya hanê ne terê mere qerf û henekê xwe pê bike mere tiştê din jî pê bike ez ji werdihêlim ka tiştên hûn li gorî xwe hûn texmîn bikin her kes êm ez karim rexne bikim dibe hinek din rabin tiştê din bikin yani rexne jî û qerf jî yani şeklekî şêweyekî ji şêweyên rexneyê ye karîkatûr dibe çi dibe lê ez dikarim yani bi ciddî çi ciddî ji vê van daxuyaniya hanê ne lazim e ciddiyet tê tune ez nikarim bi şêweyekî ciddî rexne bikim û binirxînim ancak dibe qerf û henek zêdeyî wilo û zêdeyî wê ye zêdeyî wê ye ku mere qerf û henekê xwe jî pê bike heta mijarekî din bi nava xêr û xweşiyê de bimînin Jiyan bi pirsan pêş dikeve bi rexne û nirxandinên pêş dikeve divê em ji pirsan netirsin Gel Hoşeng programekî heftane li ser ekranê Xanî TV ye
هر روژا سێشەنبێ ساعت 8 ئێوارێ li gorî dema Ewropa ez li benda we me min jî li benda wê.